Meclîsên welatiyan çima pêwist e? Qey parlemen bi xwe ne ev e? Yan gelo parlemen zêdetir bi hêz û ne bi demokrasî eleqedar e? Rapor tên veşartîkirin, lihevkirinan tên kirin, wasta tê meşandin. Li şûna vê yekê çima ne wisa teqrîbên 100 heta 150 kesan tên komkirin. Ew kesan kêm zêde bi tesadufî tên hilbijartin wekî cûriya dadgehê ya 12 kesan. Lê meclîs hewl dide temsîla civakê Brîtanyaya bi temamî bike. Lewra kesên reng bi reng tê de hene. Karkeran, mamosteyan, cotkaran, hemşîreyan, xebatkaran, nivîsgehan. Niv ji wan jin in. Çend ciwan in, çend kal û pîr in, her asîla nijadî û her cûre cinsî cihê xwe tê de digire. 1% herî dewlemend a civakê tenê wekî 1% meclîsê de tên temsîlkirin. Ew di qada fikrîna rexneyê de tên amadekirin ji bo ku hişmendiya esasî ya wan tê temamkirin. Derfetê wan heye ku ew bikaribin pêvajoyê û rojevê bandor bikin. Ew bi pîsporan re diaxivin. Ew bi hev re diaxivin û gudarî hev dikin. Dema ku ew bi dawî bikin û ew biryar bidin ku kîjan rê li pêşiya herî baş e û hikûmet di kiryarên xwe de talîmat dike. Ew yekê girêdayê edalet e. Biryar ji bo berjewendiyên her kes tên girtin û ne tenê ji bo berjewendiyên xwediyên hêz. Mizgîn ev e ku meclîsên welatiyên niha amade ne ku ew dikevin xizmetê. Ew di dema paşî do gelek caran hatin bikaranîn lê piranî tenê bi rengekî şewirmendî hatin bikaranîn. Pêwist e ku ew cidî tên destgirtin û pêwist e ku hêza wan hebê da ku hikûmet û siyasetmendar mecbûr in ku ew jê guhadarî bikin. Dem dema ku em ji aliya meclîsên welatiyan dengekî rast di sîstema siyasî de didin gelê. Hikûmet ku gel rastîrast tev lê dike.